سەرۆکی ئەمریکا باراک ئۆباما شەڤابۆری گۆتارە خۆیان ساڵانە پێشکەش کرد. ئۆبامات گۆتارە خۆدا هەری زێدا لەسەر شەڕی تەرۆرێ و داعشێ ڕاوەستیا و بەحسارە و شاداوی یا شەڕێ داعشێ کرد. باراک ئۆباما دیار کرد گۆنها شێست وڵاتên cîhanê bi hevrê li dijî Daişê şer dikin û got Amerîka ti cara hêzê xwe naşîne Iraq û Sûriyê. Obama her wiha ragihand got dê piştgiriya hêzên pêşmerge û hêzên herêmî yên din yên got li Sûriyê û Iraqê şerê Daişê dikin berdewam bin û got heta niha zêdetirî 5,000 êrişên asîmanî li dijî Daişê hatiye kirin û gelek mezinên Daişê li Şengalê û deverên din hatine kuştin. Daeş li Kerkûk û Tekrîdê paş de diçe û li bajarê Kobanî jî bi temamî têk çûye. Li gorî serokê Amerîkayê Daişê wisa zû bi zû nayê tunekirin ji ber goçekdarên wê rêxistinê xwe di nav sivîlan de diveşêrin lê êrişên hêzên hevpeymanan li Sûriyê û bi taybet li cihên goçavkaniyên darayî yên Daişê tê de hene dê bên zêdekirin. Barack Obama li ser rewşa hindir a Sûriyê û Iraqê jî axivî û got li Sûriyê hikûmeteke bêyî Beşar el-Esed dê arîşeyan çareser bike. Lê li Iraqê divê Heyder el-Ebadî hikûmeteke hevbeş û bi beşdariya Şîa, Kurd û Sunni ava bike û Amerîka jî dê pêşdegiriya wê bike. Obama anî ziman got Daişê li nav Amerîkayê jî gefe lê ew amadebûna xwe bigirin û nahêlin Daişê şerê vek hêzê nava Amerîkayê. Barack Obama bang li mezin û melên İslamî jî kir li dijî Daişê rawestin û got şerê me ne li dijî Îslamê ye, şerê me li dijî Daişê ye. Ji xwepiraniya kesên gojaliyên Daişê ve hatine kuştin, misilman in.